پارێزەرên Selahattin Demirtaş hevserokê beriyê Partiya Demokratîk ya Gelan hin agehî berçavkirin û ragihandin biryar ew e. Li hejdeyê vê mehê desteya dadgehiya mafê mirovan ya Ewropayê li bajarê Strasbourg civînek li dûr keysa Selahattin Demirtaş û biryara azadkirina wî li dar bixe. Demirtaş diğer taraftan Sê parêzerên Selahattin Demirtaşê hevserokê bereyê HDP di heqê rewşa prosesa dadgehkirina Demirtaş de preskonferansek pêk anîn û gotin divê Demirtaş di wextek herî zûtir de bê serbest berdan. olan gelişmeler güzel. Parêzerên Demirtaş, Mahsûnî Karaman, Ramezan Demîr û Xatûn Benan Molo ji beriya biçin beşdariyê li daniştina doza Demirtaş ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê li Strasbourgê bikin, li Stenbolê preskonferansek pêk anîn û di heqê rewşa Demirtaş de agadarî dan dezgehên ragihandinê. Tevî ku dadgeha sizayên giran ya Enqereyê di duyê îlûnê de di mijara doza sereke ya Demirtaş de biryara serbestberdana wî jî da lê ew hêj nehatiye berdan. Parêzerên Demirtaş roja çarşemba borî serî li dadgeha sizayên giran ya Stenbolê dabûn ku da ew maweyê Demirtaş di zindanê de razaye ji sizayê wî yê ji aliyê wê dadgehê ve lê hatiye birîn bêxistin û bê serbestberdan. Belê hêj dadgehê tu bersîvek nedaye Demirtaş û parêzerên wî. Parêzerê Demirtaş Ramezan Demîr jî di heqê mijarê de agahî wiha dan Kurdistan TV. Ev sê sala ve heftî carama me serî da mehkemê got berdin ne berdan û doza em ne hazir em awqat ne hazir berdan. Ev te çi manî? Hesabê kêva heye, planê kêva heye ji bo doza ya Ewropaya mafê mirovan ji beriya wê berdan ku wê dozê bihêlin valayiyê de ev wextê wî yê mayê hefsê de ji doza wî ciza xwe bêxistin Demirtaş gelek 5 saniye bên berdan. Heqê wî yani heqê wî zelal biye yani ew net e. Daîra mafê mirova ji beriya çend meha got girtina Demirtaş siyasî ye. Mehkemeyên Tirkiye bi siyasî ev pêvajo pêşvebûyîne. Ji hêviya me şwê baş e yani ev hakim hemû ferqa Tirkiye'de ne. Çewe raş çewe ne, çewe dimeşînin va dozên em bêjin bi taybetî yên siyasetmedarên Kurd çi muamele dikin em bêjin ferqa vê de ne. Em ê ji were dîsa bêjin em ên zemanek zelal bêjin û yek û yek bêjin me tiştê xwe hazir kîne em bêjine parastina me hazir e belgê me hazir in yani me hemîş mehkeme re şandîne. Di 7 Novembera 2018 de dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryara serbestberdana Demirtaş dabû. Di viya bû dadgeha Enqereyê jî pêgirî li vê biryarê bikiriya û Demirtaş serbest berdaya. Lê piştî biryara dadgeha mafê mirovan, dadgeha Stenbolê ya sizayên giran ji nişka ve di dozeke dî de 4 sal û 8 mih siza li Demirtaş birî û pêşî li serbestberdana wî girt. Li gorî prosedora yasayî jî ji meha gulana borî ve ev maweyê wî yê sizayê 4 salan jî bi dawî bûye û divê bi şêweyê ku bû salekê dibin kontrolê de bi bê serbestberdan. Herdê di hejdeyî vê mehê de carekê dî dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji bo rewşa girtina Demirtaş daniştineke awarte pêk bîne. Demirtaş ji 4 Novembera 2016 ve di zindana Edirne'ye de ye. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.